Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoş halîn careka dî em hûn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojanên hête pêşkêşkirin em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana wekî li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayê bi rojê ve yan jî ya girêdayê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rû kem rabûyîne mêvandariya mamostayê zor hêja Mamosta Dawid Şêx Cindî endamê Encûmenê Parêzgeha Neynewa. Babetê me yê ev rû ke anehiya Xwedê dê li ser hindê bîtin ka azadkirina vê parêzgehê yan em bêjin gund û qeza û nahiyên ser vê parêzgehê ve çawa ev prose bi rê ve çîtin, ev pêngavên vê dîmayê têne tavêtin evên mêrane yên şêrane yên hêzên pêşmergê ku berî du roja jî dest pê kir ku çend gund û dever hatine kontrolkirin. Ev e çi nameyeke bû DAIŞ ev pêngava hosaya mezin û di heman dem de em dê behsê hindê jî kên ka piştî azadkirina Mîsil Ferer çi bête kirin, çawa xelkê wê parêzgehê bi zivrîte ve û çawa serederiya îdariyeka rêk û pêk bê ku careka dî metirsiyeke hosa li ser bête kirin bête birêvebirin. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftugokirin hîn hêja jî şên pirêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin. Sebaret babetî her pirsyara hewe bîtin dihê te gengeşekirin. Mamosta dest pê kê tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badîna. Memnûn gelek spas. Zor zor spas. Mamosta wekî ku me li destpêkê gotî ku el van çend rojên borî jî el bêjim va du rojên borî jî û berî nû ke jî çend pêngavên hostayên hêzên pêşmergeyî hebûyne û em bêjîn bi şiyanên gelekên berz ve çend gund û komalgeh hatîne kontrolkirin. Ev e amajeke bo wê hindê ku azad prosa azadkirina Mîsil berdewam bûe Yan jî ev e proseyên cuda cuda ne bo va gund û komalgeha. Belê, gelek spas bo vê mêvaniyê ku em li ser vê meselê çend têbînî heben em diyar bikin û ker çend pirsyarî xelkekî me jî hebe ka pêşkêş bike. Li destpêkê de bi rastî me dîm destxweşiyê evro vê sibê berê vê sibê saet sê sibê dê heta teqrîben saet heştê sibey Şergî gelekî dijwar di Şingal jî çêbû û baş bû elhemdulillah ji Xwedê qaremanê Zîdxanê, qaremanê pêşmerge li wê derê karîne bergirîka baş bikin û û bi dehan DAIŞ'a li wê derê bikujin û çend terembêlê di wan jî bişkin li wê derê û wê hicûma wan jî bisekinînin. Bi rêya qenatê we jî em destxweşiyê li wan dikin û pîroziyê li wan dikin ku ev Hicûma DAIŞ'ê şikênan dinya de jî çend qehremanê me yê Êzîdxanê û yê pêşmerge jî birîndar bûyîn. Em banî Xwedê dikin ku bi zûtirîn weqt şifaya ji wan re çêbibe û vegerin ser cihê xwe. Bi rastî li ser mesela pirsyara cenabê te ku em bijin ser operasyona Mûsil kengê dest pê kir ya operasyona Mûsil ev Ev operasyonê taliyeke dest pê kirîn elbên niho ya seranserî Mûsila ya ku destpêka we ya em bêjin yê cida cida ne. Bi rastî operasyona Mûsil ya prosa azadkirina Mûsil bi xwe jî ser çend qonaxayî tête kirin. Nehme êk operasyona. Ev berî zêdetir nêzîka heşt heyve zêdetir jî çêbû operasyonê destpêkê dest pê kirin wextê ke li mantiqa Mexmûr û Cinûbî Mexmûr dest pê kirî û heta çend ew gundê Cinûbî Mûsil û li mantiqa Mexmûr hatine rizgarkirin. Ya dijî evê vê taliye ve berî sê roja wextê ke ev operasyonê dest pê kirî taybet bû bi hêzê pêşmerge yanî bi hemî hêzê pêşmerge û teşkîlatê hêzê pêşmerge bi rastî serkeftineke gelekî ya baş anî. Ev xwe nîşane wextê ke nêzîngbûna navbera yanî sengerê pêşmerge de û hemî eçîzêt emniyet Iraqî kem bêjin Ya fesaîlêt muselehêt Iraqî heker cêşê Iraqî bê heker heşdê şe'bî bê ya heşdê wetenî bê ya het heşdê eşayîr jî bê li cinûbî Mûsil taybet yanî mesafe gelek jî kêm bû li navbera senger de ê pêşmerge û bajarê Mûsil bi xwe bi tekîd ew e ku prosa azadkirina Mûsil yanî ev êk ji qonaxê Teqrîbey du mahêke ku karin bêjin zûtirîn weqt ez bawerim li wextekî gelekî kêm de jî bê operasyona ya mezin dest bike heta ku bajarê Mûsil bi xwe bête rizgarkirin. Belê. Mamosta heker em li ser nexşey sehkeynê tu dê bînî DAIŞ hemî hatiye dorpêçkirin. Hemî hatiye muhasere kirin. Me divêtin heqîqet giyanê xelkê me, giyanê pêşmergên qareman yê parastî bît. Heker me vêtin em serkevîn û serkeftinên bêyî hind telef, vêtin çend ferek û dergehek hebît bo wê yekê ku heker xelkekê vêt bêtin û di heman dem de heker DAIŞ jî wekî gotî bi revît bi xwe biçîte cihekê hind telef bi hêza pêşmergeyî û hind telef bi xelkekê nekevît. Çend fere dergehek bête vekirin bo yekê ku eva me gotî rî nedet. Belê bi rastî ev meselen meselê eskerî ne yanî zêdetir girêdayî wan zabit û serkirdayetê eskerî ve ew karin ku vê meselê baştir diyar bikin. Lê bes mesela Mûsil heta niha wek bajarê Mûsil heta niha û wê dorpêçkirina ku cenabê te behs dike nehatiye kirin. Leno Cunubî Mûsil ve a rast e heş dikate lê bes menteqa xerbî Mûsil yanî rojavayê Mûsilê heke tibê heta niha ku vekiriye bi ser menteqa Tel Efer ve û Tel Efer ve te biçe heta menteqa Bilêc û Beac û Muhelebiye û ewan menatiq yanî coğrafya wê menteqê hemiya vekiriye û heta ku tu bigiya a menatiqê xerbî Iraqê hemî bi şekil am û vekirîne bi ser hudûdê Sûriya ve jî. Bi rastî ew dorpêçkirin heta niha bi wê bi wî şiklê mukûm nehatiye kirin lê bes yanî a niha DAIŞ li ser sinûrê Herêma Kurdistanê ve ji alê Hewlêrê wan ve yê dûr keftî. Ev tiştekî baş bû heta heta ev operasyona vê tarî jî dest pê nekir. Heger em bêjin silahê giran yê li dest DAIŞ de heger hebayê mitfeiyê giran ew Karîn bigihîne yanî cihê ku xelkê li Herêma Kurdistanê jî dê neşte cî bû bigihê te metirsîka gelek jî mezin ser hebû. Em karin bêjin weke qewsikê ya weke hîlalekî heye dor bajarê Mûsilê bes ji alê rojavayê Mûsilê ve ya vekiriye teb'an. Mesela çekdarê DAIŞ û man û nemana wan ya ku rêya vekirî be ya nevekirî be belê vekiriye. Rojane wek melumatê istixbarî ku ji me re tên bi hukmê ku li meclis muhafize licne emnî de ya bi hukmê wek şervanekî êzdî êzdixanê li Şingalê de Bi rastî zanyarî gelek ji me re tên li ser vî babetî bi dehan yanî çekdarê DAIŞ rojek nîne bi deha û zêdetir jî ber û serî jî biçî ew çekdarê DAIŞ wî baz didan xwe winda dikin nikarine beremberî her hêzekê be heger hêza heger hêzê Kurdistanî bin heger hêzê Iraqî bin ya heger li menteqa a Şingalê me jin wek hêzê Êzidiya jî bin. Çekdarê DAIŞ nikarin li beramber şiwan bimînin wî baz didin. Bi taybet ji menteqa Mûsil û vê cebha a menteqa Xazir û Gwêr û û Mexmûr li vê menteqê de ez bawerim zêdetir ji 100 çekdarî wan jî baz dabû. Ev melûme ekîd e 100%. Ji me re jî hat ew çekdarê wan jî çon gehiştine daxilî Mûsil de. Li Mûsil de cardî hatine destserkirin. Ji qibelî şirteyt îslamî weke ku ew dibêjin zêdetir ji heşt însana ji wan hatine edam kirin lehzê de beramber hevalê wan ku hevalê wan cardî vegerin. DAIŞ rê heye ku baz bide cebheya wan vekiriye cebha xerbî ya rojavayê Mûsil û baz jî dane. Rojane wî baz didin rê xwe kur dikin ku kes lê dernexê DAIŞ nejî. Ya dî mesela vekirina ku em bêjin wek mihwerekî vekirî hebê ji xelkekî re. Xelk belê xelkekê sivîl yanî Belê xelkê sivîl xelkê sivîl li nav Mûsil de mayî. Ev mesele bi rastî jî wek Encûmenê Parêzgeha Mûsil bi tensîq û hemahengîk me heye li gel Qiyadet Emeliyat Tehrîr Neynewa ku çend menfed hene ew menfed jî bi rastî bibore ew menfed em nikarin diyar bikin ser wesaîlê îlamê ê ji ber meselên emnî nev menfedê menfed hene menfedê ku xelkê sivîl jî cartî Etê re insîhab bibe ku çawa pêşwaziya wan bête kirin û ev tecribe çê jî bû taban li menteqa Cinûb û Mûsil wextê ew gundê dihatîne rizgar kirin û ku çawa hatine pêşwazî kirin û qiyadet emeliyat neynewa ev hemahengî li gel hevalanî pêşmerge û anîne wan istiqbal kirin û kampa ji wan re dirust kirin li menteqa Dîbekeş. Zor can. Mamosta cenabê te gotî bîtin DAIŞ hindek ew bin ku bi revin jî lê û rihê dixwe jî em bijîn çê dikin û xwe wekî xelkekê sivîl lê dikin. Çawa em dê zanîn yan em jîn hêzên emnî dê zanin ku ev e DAIŞ e, ev e ne DAIŞ e. Me ew deste digel Ilwêrê heye ku bo me xelka destnîşan ket êk bi êk. Hem xedre jî lêkî nebî çinku ne şert e. Hindek Ilwêrê jî bin xedre lê bin bêtevêrê jî êk axiftineka dî bi dî venît ne DAIŞ jî bîtin. Em bigirîn bi serederiya DAIŞekî gel bikeyn. Me tiştekê wisa heye ku em ferqiyê navbeyna hawlatiyê xelkê mîsil bi xwe û DAIŞekê de bikeyn. Belê, bi rastî li vî canibî de ez bang bikim yanî ev pirsyar heke ji ciheka muxtesar be kirin wê bersiva wî baştir wê diyar be. Bes Hîn wek ku encûmenê muhafazê çimku xelkek em bijîn stoyê hewe de ku bête parastin hîn encûmenê muhafazê. Tekîd yanî li vê derê okey ez li gel te bes emniyeta Herêma Kurdistanê niha li metirsiyê de li vî babetî de. Bi rastî jî ku ev xelkê ke penaberit bêye ku deridikevê ji parêzgeh taybet ji bajarê Mûsil wextê ke deridikevin hemû qesta Herêma Kurdistanê dikene yanî eber û çi cî din nînin ku berê xwe bidinê tê. Her Kerkûka û her Herêma Kurdistanê yanî ev em bêjin bajarê de heger Duhok û heger Hewlêr e jî. El vê derê de eçîzêt emnî bi taybet meselen asayîş û heke her cihazekî dî muxtes hebe li Herêma Kurdistanê di ser vî babetê ez bawerim Gelek halat çêbûne yê ku DAIŞ bûn, çekdar bûn, hatine derbazî Herêma Kurdistanê bûne û pişt wekê hatine girtin jî. Lê bes bedaxewa bi rastî li vê nuqteyê de heta bi hedekî em dibêjin asayîşa Herêma Kurdistanê me diviya zêdetir tedqîqê bikin, zêdetir her kesekî şubhet jî ser hebê, her kesekî ke destê wan li gel DAIŞ de hebê zêdetir mabanê li hepsa de, zêdetir tehqîqa duristî li gel wan hatibeye kirin. Li bi destê asayîşê de mabe heta ku Mûsil vegeriya bayê pişt wekê em bêjin mehakim vegeriya banê lê no ev xelkê ku niha revê ew xelk bûwa li gel Zor can. Dest bo xwe tayî, rê bo xweş kirî, xelk nîşê dayî. Tekîd yanî ew bû her ev xelk bû yanî weke cenabê te gotî dest ji wan re qutan û çepik kutiyan û Belê belê belê. û ewan derbas kirin û berî niha jî berî niha yanî berî ku DAIŞ jî bê her wan ji wan re xweş kiribûwa. Yanî her ev xelk bûne û gelek ji wan evan evê ku niha tên û direvin û têne Herêma Kurdistanê Yanî ev xwe çekdar bûne li gel DAIŞ de. Evan malê xelkê hemî talan kirine, evan xelk kuşte, evan hatine keç û xwişk û dayikê me wek êzdî jî ewan revan û ewan kiryarnî digelekî xirab li gel yanî li gel wan kirine. Bi rastî ez dibênim yanî asayîşa Herêma Kurdistanê heta radikî gelekî mezin Kariya sinûrê Herêma Kurdistanê biparêzî destê wan xweş be. Lê bes wek pêşniyar û wek daxwazî jî wek ez wek însanekî êzdî wek însanekî xelkê Mûsil ez daxwaz dikim ku asayîşa Herêma Kurdistanê tokmetir be li vî mewzûî de bitir tekîdê bike ku Çimku heker tawanbarî bîtin bîtin notiş sedê ji wî xelkî tawanbar e yanî heker rêk jî bo xweş kiribît axir eve jî tawanbar e. Tekîd e yanî mesela tawan yanî ne ew însanê destê xwe bi destê xwe bike jî Belê belê. yê cî xweş bike yê rê jê re veke yê zanyariya bidê tê her tiştek bê yanî heta ku tawan bête duristkirin îhtîmal deh neh deh însan muşterek bibin pê ve. Elmuhim Yani ew însanê ku têne vê derê tedqîqeke bi duristî di ser wan bête kirin. Lê no ne mumkin e heke kî cihazî asayîşî bê karibê vê meselê kontrol bike 100%. Yani çêdibe bi dehan çekdarê DAIŞ bin bên derbazî Herêma Kurdistanê bê û kes nizanibê jî. Bes em ji bîr jî nekin cuhdikî îstixbarî heye li daxilî bajarê Mûsil jî de. Yani însanî heta bi hedekî baş şîr helal weka gotî li wê derê jî de ji DAIŞ gelek diaciz. Li wê derê bi xwe jî de hene ku malûmata digihîne eçîzêt emnî li Herêma Kurdistanê de. Herêma Kurdistanê de bawerim yani ev xelkê bête girtin ke vê peyva xwe dubare jî bikim. Heke bêne girtin el mefrûd bê Tehqîqeka hûr hûr gel bête kirin û li cihê ke bête dideynin heta Ke ev xelkê, em wek êzidî, wek xelkê dî jî wek mesîhî ke vegane ser cihê xwe ku zanibin ke kê û xesar gihande wan ya ev yê cerîme kirin ji dest wan dernekevin. Zor can e. Cenabê te dibêjîtin hindek di nava mîsil jî de hene şîr helal in ku vê gavê ev rewşe pê baş nebît. Hindek di heman dem de nava Mîsil de hene ku ew xwe jî dest digel vê proseyê hebîtin, liveka dî hebît, herekeyeka dî hebît. Bo yekê her wextê hêza pêşmerge yan her hêzeka dî Iraqî livînek hebît bo berev Mîsil, bi sanahîtir bi rê ve biçît ev prose, yanî xelkek rabîte ve, grûp çêbibin, roj bo rojê DAIŞ bêne kuştin, bêne ji nav birin, yanî tiştên hosa bin. Xelkekî hosa me di nava Mîsil de heye. Bi rastî wek şiklekî munezem ez bihar nakim hebî û hîç min qenaet jî pê nîne. Rast e hindik cîhetî siyasî û hindik kesayetî siyasî jî gelek cara riklam kirin û ku ewan grûpê çekdarê neştîmanî hene li daxilî Mûsil de. Heker hebin ka yanî bû nahête diyar kirin ku rojekê 10 çekdarên DAIŞ bêne kuştin bi destê va grûpa. Erê çend malperî Facebook hebûne û ya ser înternetê wan hindek kesayetî siyasî her car riklam kirin ku bene û Ala esas ew hindek grûpî çekdarî neştîmanî li daxilî bajarê Mûsil de dilivînin ku her car serkirdayetê DAIŞ li wê derê de bikujin ya şoxlê wan têk bidin. Bi rastî ji min qenaet pê nîne û çend cara ji me mitabea vî mewdûê kire. Ev mewdû ez bawer nakim hîç esl û esasikî wê hebe. Lê bes Wextê min îşaret pê dayê min gotî her însanî şîrhelan hene ne mumkin e ku bajarekî qa bajarê Mûsil zêdetir ji milyon û nîvik însan tê de hebe yanî ew xelk hemî xerabê 100%. Ekîd ne em hemî nabêjin hemî xerab e. Yanî bes ez bedaxewe bi rastî jî xelkê Mûsil ewan Ewan nexweşî û malmîratî aniye nav mala xwe de. Belê bi serê xwe îne. Ewan bi serê xwe îne. Yanî xelkê Mûsil haker ne li harîkarbanê digel DAIŞ ne mumkin bû ku ew çekdarê DAIŞ di rojê di pêşiyê de ku kariben bên eweha ew Mûsil bistînin. Zor can. Mamoste em dê pîçek vegerîne ve berî sala 2014. Tu dibînî DAIŞ yan her navekê dî muhîm tîrora bi hêz ku hikûmeta lawaz em bêjîn ya mîsil heger em bêjîn tîroreka bi hêz hikûmetek ekîd dê beramberî wê lawaz hebît hikûmeta xwe cihî ya parêzgehê. Tu dibînî ji mêj were ev tîrore hebûye bes nav nedanabû ser yan bi vî şêwey hema kontrola cihî nekiribû yan jî fi'len fuc'e hat û xelkekî hema hindî til bedergehî tiştekê wisa hey Yan jî ji mêj were ev tişt hebû, gerek bin kontrola wa bûn, xelk li bin kontrola wa bû. Belê, bi rastî ev babetê ku te niha amaje pê daye ez bar dikim yanî ne êvara badînan êvar bi çend êvar jê re divên heta ku xilas bibê. Bi rastî yanî ev babet gelekî muhim e jî eger niha em bên û lê vegerin yanî em vegerin wek tarîxê Mesela îrhabê û ka hereka selefî û cîhadî yanî heke tu bê li Iraqê de dest pê bikî yanî îşaret pê bidî ya ku tu lêkolînekê li ser bikî. Ez bawerim vedigerê hêt salê 21 wextê Ixwan el Muslimîn hat û çawa li Mûsil de cihê xwe çêkirî û pişt wê kê yanî êkemîn qonaxa Ixwan el Muslimîn ew bûa li Mûsil de bûa pişt wê kê Yekemîn şoreşê netewiyê qewmiyê li Erebiyê li wê derê bûn. Yanî mêstirîn zabitê cêşê Iraqê her dîsa xelkê Mûsil bûne. Be'sî her xelkê Mûsil bûne. Yanî ke tu bê lê binêrî Mûsil yanî em dikarin bêjin yanî qiyada a Iraqê kire ji nahiya dînî ve ji nahiya eskerî ve ji nahiya her zibatê muxaberat her tiştekî dibêjî fîdaî bûn nizam kî bûn. Yanî xelkê Mûsil tarîxka xwe heye li Iraqê de. Û em ji bîr nekin xelkê Mûsil tarîxka xwe başî jî heye, gelek ulema û yanî doktor û baş jî ji xelkê Mûsil jî derketine ke xizmet jî kirine. Lê bes di ser mesela vê mêjûa tîrorê em bên em behs bikin bi rastî li vê piştî 2003 lê no li wextê Sedam Hisên de em bên behs bikin li not û êkê û piştî hisar li ser Iraqê çû Sedam Hisên mihawelatê gelek mezin kirin ku karibê Yanî ev ê hîsarê di ser xwe rabike û xaseten teatufa dewletên îslamî û erebî berê xwe bikişîne. Ew ê hat hemle li îmanîye dest pê kir. Hemle îmanî jî her kesekî mucrim, însanê heqîr, însanê ke şolê xirab kirîn li hepsê de bû, ewî digote Quranê hefz bike, ewî her careke Quran hefz dikir salekî ji hukmê wî datanî. Dê de heta muhim ew mucrima hemê, ew mucrimê di hepsa hemî de Sedam Husên kirin eb hifzul Quran hemî ji hepsa derê xistin. Hat Sedam Husên hebs hemî paqiş kirin her mucrimikî hey derê xist û avîte nav mujtema de. Wan bi xwe tesîra xwe gelek hebû. Eya dî hereka ez bi xwe ez talib bûm li Camia Musil el 96 û ser re bû. Me dît me bi çavê xwe dît ke çawa herekat hereka wehabî roj bi roj bi qewet dibû. Yani beramber ez çavê Sedam Husên pişt wê û eçîzet muxaberat û emniyet nizamê wî wextî pişt wê hatin û Ceyş el-Quds hate çêkirin û pişt wê Ceyş Muhammed hate çêkirin. Bi dehan ev cê Taban ev Daiş û nizam ev herekatê İslamiye tundrew yê ku niha meşakil durist kirî hemî ew xelfiya wan bû. Yani ev xelfiya ku niha me behs kirî yani ev ji wê derkeftin. Yani ne dibêjî ka sibehekê em rabûn me ama dî Daiş hat li ber li ber deriyê me sekinê ne nexêr ya dî piştî 2003 yani ev bijin qonaxa Qonaxa kevn bir salê 21 ama gotî û piştî qonaxa Sedam Husên jî qonaxa piştî 2003yê ku em bijin Iraqa nû siyasetmedarê nû hatîn û ehzabê hatin Iraq azad û ew de li wî wextî de qaîde hudûdê Iraqê mî hatine vekirin Tanzîm el-Qaîde hate nav cergê Mûsil de cihê xwe dît. لأنه ئەو جێشت کو ما بەحس کرین وەهابی بوون جيش القدس بوون فدائي بوون نظام كي بوون ئەوان خو کۆم کرد لأنه الوقت كده مكاسب هەمیل دەستێ ڤێن فئەتێک و نها بەحست کەن و ئەو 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 تشتە مش دەستێ وان چۆ بتأكيد وقت تنظيم القاعدة هاتي ئەوان تنظيم القاعدة کارێ ڤان وەرگرێ بەرەمبەری خۆ پشت وێ تنظيم القاعدة ڕۆژ بڕۆژ يعني لاواز بۆ لاواز بۆ هەتاکو الدولة العراقية الدولة الإسلامية في العراق دەرکەفتە جارە بەری دەست پێکردە في العراق في العراق يعني بەریک و ببێتە في العراق والشام المهم هەتا 2010 هەتا 2011 و 12 ژی چەند حزابی گرێدای بسەر فکرێ سەلەفی و بسەر فکرێ ئیسلامی و مذهبی سنی و ئەوان خو گاندێ گودە فكرة عصيان المدني دري خستن ساحات الاعتصام وساحات العزة والكرامة حسب وان اوان تقول خاصة الانبار والموصل وان يعني سیستەمی حکومی هەلوەشاندن وێ وەختی دا ئەف سیاست مەدارێک و نها گەلێک ژێ چۆن کەفتینە پەرلەمانی عێراقیدا و تەمثیلا سنت کەن ئەوان هەر ئەو بوون وان ئەدراوش بەریگا خود دەرتێخست چۆن خواردنش وان ڕەت کڕی و ڕۆژانە هەرگی 25 هزار دینار داوان. الداخل موسل ده ساحت چه يعني ساحت چه کرن گوتی قادمون يا بغداد ام فاي بغداد ام هاتن ام وبشكينن ام وبيخينن ام وروخين نظام المهم. مقصد ئەوە طبعا ئەف ئەف بابەت دیدنام دە گەلێکی گرنگە يعني مثلا. نەت شەڤەک و ڕۆژەکەدا چی بووە؟ و نەت ئێوارێکیشی دا خلاص. يعني يعني خەلفی ئەوێ گەلێکە خراپە بووە. زۆر باشە ئەم دێینەوە سەر بابەتی لە دا کاک محەممەدی وەرگین. کاک محەممەد ئێوار باش. ئەلو ئێوار باش کاک محەممەد. ئێوار باش بەخێر هاتی میوانێ تە دەکەین. زۆر زۆر سپاس کاک محەممەد فەرموو برا. وەڵای کاک بولبولی. بەلێ. کورد کورد والێ کوردستان یەک نییە یەک ڕیز نییە لە مووسڵ کو یەک ڕیز دەبی ئێستا ئێستا ئەوە لە کوردستان هەر سار هەر یەکە بە کەیفی خۆی دەکا ئەی لە مووسڵ کو لەسەر پۆستەکان پێک دێن ئێستا وەختی خۆی شەنگال گیرا بە ئیتیفاقیە گیرا بێ بێ شەڕ سەحب کرا لە شەنگالێ بێ بە بێ شەڕ بە بێ ئەوە هەر بە بێ شەڕیش بە ئیتیفاقیە شەنگال گیرا یەک شەهید نەدرا. یعنی ئەوە هەموو ئیتیفاقیەیە ئێستا ڕوئەسای سوننەی عەڕەب هەموو لە عەشیرەتی ڕوئەسای سوننەی عەڕەب داعش هەموو لە هەولێر لە فندەقی دەرەجە دەرەجە یەکن هەموو پێنج نجوم خزمەت دەکرێن ئەوانە هەموو هەموو ڕئیس عەشیرەتی داعشن وا لە هەولێر هەموو خزمەت دەکرێن بە یعنی بە چاکترین فندەق چاک خواردن چاکترین ئەوە پێشوازی لێ دەکرێت داعشیش وا کوردا دەکوژێت. وەڵا من لەوە تێناگەم یعنی ڕئیس عەشیرەت هەموو معەزەم مکەڕەم لە هەولێر دانیشتین داعشاش کوردا دەکوژێ یعنی ئەو دوو فاقیە ئەوە دوو فاقیە یان نازانم چییە. زۆر مەمنون بەخێرهاتی زۆر زۆر سوپاس بدە مامۆستا پرسیارە کاک محەممەدی واضحە بیشتن هەکەر ئەم کوردستانێ ڤێک نەکەین و ئێک نەبین باشە ئەم دێ چاوەل باژێڕێکی وەکی میسل ڤێککەین بۆ یەکێک و ئەو ئەم بژین ڕێژە کوردیە هەیە لوێرێ بشێتن ئارامی بژیتن. تەمان دەمدا بەحسێن دیجیت کرد بیشتن ئەم تێ ناگەهیتن بیشتن ئەس تێ ناگەم ئەڤرو کە ڕئیس عەشیرەتێت عەرەبا یە داعشال دەفمەنە و معەزەس مکەڕەم و فندەقا ڤەنە ئەوەت بێژیتن ئەس نزانم ئەوەت بیشتن بیشتن ئەم دی چەوە شین داعشاش ناف بین هەکە ڕئیس عەشیرەتێت وال دەفمە لسەر دەستا بێنە ڕاگرتن. Belê bi tekîd yanî her car yanî heger tifaq nebe û heger êk rêzî nebe ne mumkin e ku tu karibî encamê şixulê te başî li te vegerê. Bi rastî jî em bêjin li Mûsil li destpêka ku li 2013 de em bên behs bikin berî DAIŞ bê bi salekê jî em wek lîsta birayetî û pêkvejiyan li wî wextî de Yani çend xîlafa li navbera me de çêbûn wek Kutla Yeketî Niştimanî Kurdistan û Kutla Partî Demokratî Kurdistan. Yani ew ê bi xwe tesîra xwe gelekî bi xirabî hebû li ser mewqifê Kurdî Kurdî bi şekil am. Takîd yani ez teyda evî berêz dikim. Kak Mihemedî. Kak Mihemedî dikim sedî sed êk rêzbûna yani heger nehate parastin li bajarê Mûsil de yan bijin li parêzgeha a Neynewa de Bi tekîd 100% em dê zererka mezin bînin. Ya dî mesele ku em behs dike yani ewî behs kirî Reis eşîretê. Reis eşîretê wan Reis eşîretê ê Daeş ez jî tekîd dikim Reis eşîretê Daeş ne vê şertî ne. Hewlêrê mewcûd in rojana mu'temerê sehafî jî çêdikin û li findeqa jî rûniştîne. Lê bes li dîtina me de heger ev siyaseteke girêdayî bê bi serokatiya Herêma Kurdistanê ve ya bi hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ev tiştekî ney diyar e. El mefrûd bê her cihekî peywendîdar evî evê evê pirsyarê ji xelkê xwe re diyar bike. Evê pirsyarê rohn bike. Bersiva vê pirsyarê bide ji xelkê Herêma Kurdistanê re û bi taybet heger em bên Yani wextê em dijî em meqsedem herê yani reaseta serokatiya Herêma Kurdistanê û serokatiya hikûmeta Herêma Kurdistanê û her cihekî peywendîdar jî heger xûna şehîdê Êzidiya li ber çavê xwe deyînin heger nexweşiya ku bi serê van aîlêt Êzidiya de hatî wextê dak û xûşkê me revandîn ewan Sinne û Daiş e û ke niha serok hoz û eşîretê wan li vê derê de. Bi rastî em hemî vê pirsyarê dikin sebeb çi ye ku niha li vê derê de ne? Yanî ev serok û serok eşîret û serok hozê ê di van ereba li vê derê de çi dikin? Yanî ev bi xwe pirsyara me hemiya ye. Zor can. Em dihîn eve serê pirsyarê gihîn me cenabê te bi şêwehkî lê de kak Ebdulayî wergirim. Kak Ebdullah êvar baş. Êvar baştir xweştir. Serçavit min bira fermo. Belê bi xêr hatina nêvana dest me. Zor zor spas bira kerem ke. Belê dest xweşî te wele ev Rûsya. Zor spas. Min pirsiyarek ya dostana bera. Belê. Belê başe bi vêre ez tê nagihem ev şerê îrhabê ev tanabera hemî hatine Kurdistanê başe bo çi tanaber bera Siûdiye Urdunê ve nediçûn. Erê ev planeke bo Kurd hatiye danan yan ne erê evane divêt rewşa herêmê têk bide. Çunke eger berê çend roja kemberê xwe bikêne teqînewe ku xwekujî li Silêmaniyê hate rêdan û eve jî her bi eger hatina van penaberane bo Herêma Kurdistanê taybet yê di Ereba. Herçende me rêz û ihtiram bo hemî penabere hene belê bi me hîç rêz bo Ereba nîne. Eger tu biçiya Şeqlawê Masîfî mirov hizir kir mirov li Bexda. Hikûmeta Herêmê di arabekî yekcar zor rêka devan van penabere di Ereb. Hêvîdar im asayîşa Herêmê cidî kar bike ser vane jêr kontrola asayîşê de bin. Belê. Zor zor spas heker her eve bît kak Abdullah. Me peywendî heye? Belê. Mamosta pisyar li vêrê xwe farast ket. Cenabê te dibêjîtin belê rast e serok eşîretên yên ereba vê gavê dibîtin nîva eşîreta wî DAIŞ bîtin yan heker ji nîvê pitir jî nebîtin vê gavê li Hewlêrê ew. Serê 90 jî gel DAIŞ. 90 jî. Yanî ew xêzana xwe heker hat bin heker kesê dî nemaye çinku çi reîs eşîret nîne sed mirov dî venebin 200 mirov yê di ereba taybet. Mamosta heker Rewş eve bît. Reîs eşîret hebît notiş sedê eşîreta wî DAIŞ bît û me li Hewlêrê xudan kir bît û di findeqa ve bît û muezez mukerrem û halê me jî ev hale bît yê vê gavê cenabê te gotî em hemî li bin kirêya bîn. Me gotî. Baş e hewe weku encûmenê muhafeza Neynewa parêzgeha Neynewa hewe çi helwîstekê rûn hebûye hember vê çendê hewe gotiye dezgayên ragihandinê werin gelî ragihandina bînin tiştekê hostayê tête kirin hewe gotiye em bijîn her çi nebît birayên êzdî ewa ku bi serê hewe hatî ev rûke reîş reîs eşîretê twana yê li filan erdî ewê hû dikene hew reîsê twana jî evene di destê me de û muhterem û maqîl têne birêvebirin kongrên rojnamevanî jî danin wekî cenabê te amaje pê kirî fermo. Spas, bi rastî yanî ev mesela ku pêşê ji me behs kir, ev pirsyare em jî aristey her cihekî peywendîdar dikarin li vî mewzûê yanî li vî babetî de ya dê em wek encûmenê parêzge neynewe. Li vê meseleyê de. Yanî nûnerê wî xelkê ereb jî niha li gel me li encûmenê parêzgehê jî de. Yanî bi rastî jî ewan nûnerê ereba ê li gel me li encûmenê parêzgehê de her biryarekê li mesleha penabere bê her biryarekê li mesleha xelkê êzidî bê ewan li gel me teswît kire û ewan bi dehan kongrê rojnamevanî jî xwe diyar kirine bê ennehu dijî DAIŞ in. 100% dijin gel DAIŞ. Lê bes ev mana wê nayê ku new'a tesamuhek jî çêbibe. Heta ku ew neyên û îthbat nekin û her car daxwaziya me jî ew bûye beramberî wan jî em dibêjin her şêx eşîrekî wan ê ereb e ya nûnerikî wan e li encûmenê parêzgehê jî ke neyên bi qewaîm û bi nav û îthbat neyên xelkê xwe diyar nekin ez filan eşîret im ê ereb im bere bê navê eşîreta xwe diyar bike ka kî jê li gel DAIŞ bûye bi nav û nîşan û bê îlan bike. Heta bi hedekî hindek eşaîra hat, kongerekî eşaîrî hate kirin. Bi rastî di sê kongre bes kongrê herê dawiyê hatiye kirin. Ewan eşaîrêt ereba hatiye beraeta xwe ji her yekî daye û me gotî wextêke beraet ne beraeka şefewî bê, bi zimanê bi tenê bê ku bên beraetê bên bi nivîsan jî binivîsin. Ev êk ya di duwê me wek encûmenê parêzgê li vî babetî de Me biryarek daye û me ew biryar me teklîf teklîfa mihafiza hatiye kirin ku dawêt qezaî dawêt qezaî beramber mehkema rabike her kesekî şêx eşîre bê ê hatiye diyar kirin li nav DAIŞ de mubayea a DAIŞ kiribê li nav Mûsil de me tekîd li mihafiz kire wek biryar e tişt teb'an îlzam hatiye kirin ku a dawa rake lê bes bi rastî jî heta niha Ev biryara cîbecî nekire û ev bi xwe bûye nuqteke xîlafî li navbera me wan de. Kak Abdullah dibêjîtin, hatina penaberên Ereb bo Herêma Kurdistanê, tu nabînî di paşerojekî de dê bîte metirsiyek li ser me, bîtin êmnahiya bajêr û bajêr ku Herêma Kurdistanê bi giştî bête têkdan. Boçî ewa berê xwe neda welatekî wekî Siûdî yan xeyrî wa welata? Em dê bersiva vê pirsiyarê ji cenabê te werginîn, piştî navbirê dê guhdarî keyîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaîlkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1, Amsterdam S2. Her hawlatiyekê mobaîlekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyariya pişik kêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe neken. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Belê bîneran vegeraneve. Kerem ke mamosta. Belê bi rastî ev mesele ev pirsyara Kak Abdullah ku dibêjtin penaber bû çî naçine welatekî wekî Siûdiyê. Ev e metirsiyê li ser êminahiya Herêma Kurdistanê peyda nakin. Bi tekîd yanî heger dezgehên emnî li Herêma Kurdistanê de gelek net hişyar bin bi rastî metirsîka gelekî ya mezin ye te kirin û ez bawer dikim Ev du sal in çend ehdath jî çêbûne li Hewlêr û li çend cihetê dî jî teqandinê çêbûyûn û û li çend mizgefta jî de bi taybet li mizgefta de yanî roj bi roj diyar dike ke çend xitûreta DAIŞ î li nav Herêma Kurdistanê bi xwe de wî diyar dike ya dî heta herekatê îslamî li nav Kurdistanê bi xwe jî de em bijin weke new'a tef'îlek jê re hatiye kirin. Bi rastî jî me dît xutûreteke gelekî mezin. DAIŞ, Mûsilistan, DAIŞ çend bajarê dê Iraqê standin wek Enbar û Diyale û û ev muhafazatê wî wextê standîn. Bi rastî wextê DAIŞ çend bi qewet dibû li wî cihê ku destê xwe tavîte ser li Herêma Kurdistanê jî de. Herekatêt îslamî roj bi roj bi qewettirit bûn. Roj bi roj dengê wan bilindtirit bû. Roj bi roj tehecum ser eqeliyata zêdetirit bû. Çend kesayetî xwe xwe diyar dikin ke kesayetî dînî ne elesas li Herêma Kurdistanê de. Yanî kiçkanî eqilê wan min navîst navê wan bînim. Tehecumeke elenî li ser televîzyona, li ser malperê Facebook û Twitter û her wesaîl îctîmaî hene. Tehecumeke elenî li ser eqeliyata dikirin. Tehecum li ser pêşmerge dikirin got çawa çê bergiriyê li axa Kurdistanê dike li Şingalê. Den muhim ev bi xwe himî metirsî, ev bi xwe hima girêdayê penaber e. Rast e penaber wextê ke bête vê derê muhawelat hatine kirin ku nexweşî çêbibe, dizî çêbibe, kuştin çêbibe, her tiştekî heye taban 100% tekîd e ev dê xutûreteke û metirsîka mezin li ser emniyeta Herêma Kurdistanê bête kirin. Ji rûyê ku em emelî ve bes ji rûyê fikrî ve ji rûyê fikrî ve bi rastî jî yanî tesdîra fikrê DAIŞ wextê ke bête Herêma Kurdistanê û gelek em bêjin kesayetî ayînî ku tebeniya vî fikrî bikin û li şer'a a Kurdistanî de li Herêma Kurdistanê de belave bikin li mizgefta de bi şêwayê DAIŞ teamulê bikin dê bête metirsîka hera mestir. Ya dî ku çi re Siûdiye istiqbala van nake ê Siûdiye dê ça istiqbal bike? Siûdiye eslen war û virê kirine vama vê derê de ew dê çawa ew dê çawa istiqbal kin. Belê. Mamosta Tête gotin ku vê gavê DAIŞ ew cihên ku DAIŞ kontrol kirîn jêderên em bêjîn naftê ku bi wana hindek jêderên naftê hebûn bîr bûn yan heta dawiyê yên naftê bûn yên bin destê DAIŞ bûn. Tête gotin ku ew ji hev evrûke têne pîçkirin, têne teqandin. Ev e namayek bi xwe nîne ku DAIŞ dete cîhanê hemiyê û dete xwe jî Ku ez berev dîmahîkê bime. Çinku daîmen bîtin wisa bît yanî tiştek heker bo min nebît dibîjît bila bo xeyrî min jî nebît. Yanî heker emrê DAIŞ'ê dirêj baye tu bêjî bîrên naftê evrûke peqan bana û ew jêderên ku dahat bo jê tat ew binbir kiribane. Yanî ev e çi nameyek e? Zanî her ke her însanekî ku kûr li mesela DAIŞ binêrê Roja destpêka DAIŞ heta du mehêka wan ji gelkiya nêsînga. DAIŞ xwe filmê xerakirinê bû. Filîmik bû ji xerakirinê re. İnsan kî hereke bê, kî dewlet bê, kî rêxraw bê. Ez bawer dikim wextê armê wê û elema wê elcêkê herî baş datînê heta ku xelk lê binêre ku ev armiya ku ev elem ya ala. Cihê serkeftinê û avedankirinê ye. DAIŞ her carit hat elema xwe li ser xirakirinê hilit da. Rast. Ev tiştekî yanî ev xwe namabû ji xelkekî re, ev xwe namabû bi ennehu DAIŞ hate xira bike ne ava bike. Ya dî ev mesela mesadirêt malî û temwîle DAIŞ ne ji DAIŞ bi xwe re bû. Ez bar dikim destê hindek dewletî dormandor û cîran ji tê de hebûne destê Hindek kompanî di mezin tê de destê hindek kesayetî di siyasî yeke Iraqî di herêmî yanî nav dewletî ed nav de hebûne. Ev xwe him filîmeke bû mezîcik bû taban iş iş meseleke ticaret bû mesela texyîra xarîta siyasî û û coğrafî bû. DAIŞ ev filmek bû hate danîn û berû taliyê çê berû dûmahîkê diçête 100%. Yanî DAIŞ el wextekî de dihat Ew xasen yanî em bêjin ev menatiqê Kurdistanî û taybet menatiqê Êzidiye yanî em bêjin wek Başiq û Behzan ez bawerim zêdetir ji 500 me'melî hebû me'melê çêkirina tehînê çêkirina dibis bû yanî her tiştê tirşiyê wan ez bawerim û me'amelê mezin mezin heye yanî çêkirina plastîk bû çêkirina Evan xezanêt avê tankêt avêt hebûne xasin menteqa Behşîq û Behzanê. Rojekê biraderekî ji me re behs kir li menteqa Behşîqê bi tenê ez bar dikim zêdetir ji 3 milyar dolar milyar dolar ez tekîd dikim ê xelkê Behşîq û Behzanê bi tenê hatiye talankirin. Her menatiqê dî nefs el hala. Yê Şingalê nefs الحale, ê birayê me yê Mesîhî nefs الحale. Mesadirê wan ew bûn cara berî talan kirin piştî wê kêm yanî her tiştekî bi destê wan bikeve ya dî mesela neftê bi xwe yanî piştî hatina DAIŞ wedî li ser mistewayê dinyayê bi xwe neftiş 68 dolara 60 dolarî heta gehişte 30 dolar û 20 dolara 20 û çend dolar 20 û çend dolar ka ev xwe ew neft mit hate dizîn û û bi rê ne digehişte kompanînî Tirkî û Tirkî difirot û Erê a tekîd yanî ew ev mesadirê temwîlê ne mesadir temwîl bûn bi mane hate diyarkirin ne mesadirê temwîla DAIŞ bûne ji ber yê diziyê bûn û ji ber temwîla hindek eşxasa bû yanî ne temwîl ji bo înema ku berîket xwe tijî bikin ya heke dewlet jî muşterek bûne vê re lêennehu heger fikra wan fikra dewletê bayê fikra wan ku hesab kirbanê ew mesderikî temwîla wan bê ne mumkin e bête xerakirin. Ne mumkin yanî ew ê bîra neft diçin bipeqînin yan bêjin me'melekî hebê ew biçin aliyatê me'melê rabikin û û xaniyê me'melê bên bifecirîn. Tekîd ev tişt yani fikra wê fikra texrîbê bû. Belê. Mamosta, pêşmerge dê çawa pişikdariyê di kontrol û azadkirina Mîsil de ke? Tête gotin ku pêşmerge dê pişikdar bît. Heger pişikdar bît, pişikdariyeka çawa? Pişikdariyeka harîkarî bît yan jî pişikdariyeka rêzên êkê bîtin û azadkirin û kontrolkirinê bît. Kîşik bo Kurda baş e. Heger ya harîkariya hêzên diyên Iraqî bît, pêgehê Kurdî li ser astê parêzgeha Neynawa dê lawaz bît yan jî heger pişikdariyeka serekî ya pêşmergeyî bît dê pêgehê Kurdî bi hêz kevît û ji layê xelkî jî ve civakî ve tête gotin ku pêşmerge dê boçî pişikdar bîtin digel cihekê ku herdem xedir li Kurda hatiye kirin, bila pişikdariyeka hosa bît ya em bêjîn ku harîkarî bît, ne pişikdariyeka serekî û li berûkên cepheyî ew paqij biket. Kî şik Rastî baştir e? pişikdariya pêşmerge li prosa azadkirina parêzgeha Mûs Neynewa de ez barim bi biryareke eskeriya girêdaye Qiyada el-Am el-Quwat el-Muselleha el-Kurdistanî û li gel Wizareta Pêşmerge. Ev biryar biryara wan e. Bes dîtina xwe ez karim ji te re bêjim. Dîtina min de ew e her car îstîfadê ku min ji tarîxê bikin, îstîfadê ji tecrübê di berî nihan bikin. Li 2003 de a nîzamê Iraqê şikest. Ew wî wextî de em li Şingalê de wextê pêşmerge hatî bi rastî navê pêşmerge tiştekî mezin bû û navê pêşmerge her tiştekî wê mezin bimînê. Û em ji bîr nekin wextê ke Şingal hatiye berdan li 2004 ew însanê ke cilûbergê di pêşmerge li ber de heker exlaq exlaqê wan ê pêşmerge banê heke însaninî ruhî ruhiyeta pêşmerge li ber de hebanê ne mumkin bû ku wî xelkê ê Şingal û sivîl bihêlin. Mum li 2003 tecrübeke geleka xirab hate kirin wextê ke ehzabê Kurdî hatîne wê derê bi taybet pêşmerge gihiştîne wê derê de sinûrê herêma Kurdistanê berem bêjin em ke em hesab bikin. Bi hezarata donemê erdê me ê Êzdiya li destê Ereba de bûn. Çend daxwazî ji ji serkirdayetê pêşmerge hatine kirin ku biçin wan gundê Ereba rakin ji ser sinûrê me û ser erdê me. Gotî na dê biryar biryarka siyasî çêbê û serokatiyê wiha gotiye û serokatiyê wiha gotiye. Ewan nehiştin ne xelk biçe wî erdê xwe rizgar bike û ne pêşmerge jî. Muhim ew xelteyî hate kirin. Bere car dî li dîtina min de car dî xelteya 2003 dubare nebê. El vê qonaxê de ev qonaxa lawaza li Iraqê de li dîtina min de ew ku heger hêzê pêşmerge kariben ev menatiqê navçekanî dabrawa yani menatiqê madda 140 bi şeklekî duristî yani sinûr bête danîn û pêşmerge li ger hemî hêzêt êd ku li sê heşt 2004 bergîrî li xaka Şingal kirî û bergîrî li xelkê Şingal kirî heke wek hêzêt Êzdî wek hêza parastina Êzid Şingal û Êzidxanê wek YPJ wek hemî hêzî li wê derê hemahengîka duristî bê bête kirin û sinûr bête danîn sinûr jî bi hedê tivingê bête danîn. Ne bi hedê tivingê bi bi rastî jî li vê Iraqa lawaz de ku tu bi hedê tivingê tu nikarî bi sinûrê xwe deynî ne mumkin e ku em biçine tifaqiyatê siyasî cardî li perlemanê Iraqê û em biçine muzekiratê tefahum li dîtina min de şaşatîka geleka mezin e. Ser vî esasî beşdariya hêzê pêşmerge li dîtina min de ew e ku em menatiqê Kurdistanî hemî bigirê. û pişt wê parastina wê mantiqê bike yanî parastina vî sinorî bike zêdetir ji menatiqê êd me neçine kavîta a nav ne Mûsil de û ne êdî. Mesela ku heker rolê wan ê serekî bê yan na heta bi çi hedî yanî em wek kutla birayetî û pêkve jiyan ya wek berey Kurdistanî li parêzgahê Neynewe de dê dê lawaz bê ya dê bi hêz bê li ser esasê muadela beşdarbûn û nebeşdarbûn ya serekî ya ne serekî pêşmerge li prosa azadkirina Neynewe de bi rastî ez nabînim yanî gelek gelek muhim e yanî heger em karibin sinorê xwe baş bigirin hesabatinî gelekî ji Herêma Kurdistanê re wê tête kirin het xelkê ê Mûsilê hatine nêv Herêma Kurdistanê de dît başiya xelkê Herêma Kurdistanê çi bû. Bi rastî jî mewqifê xelkê Herêma Kurdistanê nayê tejbîrkirin beramberî hemî penabera bi taybet penaberêt Êzdî yanî em wek Êzdî wextên vê derê penaber bûyîn xelkê Zaxo bigire heta tu li Erbed re derkevî yanî her însanekî xelkê Kurdistanê hat heger eger kaskeka du kaskê avêt mala wî di hebanê ê kasik daye penaberkî Êzdî yek ji xwe re bire. Ev mewqif nayê ji bîra kirin. Taban tesîra xwe li ser xelkê dê Ereb jî heta bi hedekê hebûye. Yani nabêjim te tesîreke gelek mezin mezin. Lê bes mewqif ew e heger pêşmerge heke dewrê xwe serekî hebê Parastina sinorên madê 140. Dîtina min de ew e û her mewqifê me lawaz nabe. Zor can e. Boçî sine zor em bêjîn li wî tiştî bi heder in ku Heşda Şe'bî pişikdar nebîtin azadkirina Mîsil de û tête gotin ku bi hîç şêweyekê qebîl nabît û di heman dem de Heşda Şe'bî jî dibêjîtin ez dê her pişikdar bim di kontrolkirina Mîsil de. Eger çi ye ku tirsa li wêrê heye ku Heşda Şe'bî pişikdar bîtin û îsrara wê jî çi ye ku Heşda Şe'bî divêt îlla dê pişikdar bin bo hindê ye ku pêgehê Şî'î çêbît, bo hindê ye ku em bijîn tol vekirinek çêbît yan jî hindek esrarê dîne dûr û dirêjahî pê divêtin. Zanî kekê Bilbil bi rastî em Iraq bûne yanî saha Iraqê. We sê parçe. Sê parçe û saha Iraqê niha em şer dikin bilwekale, binniyebe. Şerê me şerê binniyabe ye. Wekale bi kê? Wekale. Wekale bi niha behs kin. Niha her însanekî Sinnî bîne, xelkê Mûsil bê û her însanekî ji Kerbela bîne ya ji Necef bîne. Ewan her do bîne li vê stodyoyê de heke ne beramberî kamîrê bê, her ewan li kafîterekê mezûm bike. Her sê pêk ve rûnit însanek Kurdî, însanekî hay Sinnî ew ê hay Şîe ye, ev ê hebere ji Reqe bîne ya de ji Reqe ji Mûsil bîne. Ji Mûsil bîne ew ê hay ji Kerbela bîne. Ya ji Necef bîne, beret bayê ku dirûnin dê şiûrekî neştîmanî wetenî dê li ba wan çêbê û dê bi sûbê birayetî û û pêkvejiyanê dê dê axivin. Dê axivin. Lê bes bi niyabe çi ye wextê ke sîraa navbera Tirkiye û xîlafet yanî wextê xasen Erdogan û piştî hatina Erdogan bi vê qewetê û Erdogan diviyan sîstemê Tirkî himî bête bête guherîn û xîlafa îslamî vegerînê û ilmum û destavîtê xwan muslimîn li Misrê û ewan diya çend mefahîmên menteqê himî biguherê muwazinata û muadelata himî biguherê Îran bi xwe jî xudan mewqifa li ser mesela a Şîa. Îran û Tirkiye her du jî yanî tesdîra fikrê mezhebî dikin. Tên Iraqiya pêk pêk li denet kuştin. Avê hat ser esasê mezhebî ya Şîî. Wî wî tê Iraqî dikujê, Sinî jî tê Şîî dikujê. Yê Îranî û yê Tirkî her du jî di malê de rûniştîne û her du jî ji pişt ve pişt ve tifaqiyatê di wan ê siyasî hene, tifaqiyatê eskerî hene, aborî û her tiştî jî hene. Bi rastî jî şerê me şerê Iraqê yanî bilwekale ser vê esasî min gotî bilwekale binyabe. Weke no Îran û Iraq Tirkiye û lêk safî dikin. Û li vê derê dikene şer. Baş e yanî heger sibe Heşd Şe'bî bêt yani ebê bê muşareke bigel proza azadkirina a Mûsil de. Ez jî bi wê behweriyê de me gelek ji xelkê Mûsil yanî ewan divî sibe Sibe bi Heşd Şe'bî hat bayê û ew ji DAIŞ xelas kirbanê. Ji ber çê ji ber ji ber çê DAIŞ li vê li vê taliyê hat mobayl qedexe kirina li wê derê de diş yanî ev satelayt hatine qedexe kirin ya ku hev xelkê Mûsil bikin. Muhasar ben ji hemî tişta ve ya hîç me'lûmat û zanyarîkî nikariben zaniben dor û piştê wan jî çi diben û li gel vî tiştê hatiye kirin hindek îdaatî wanî di mehelî hene radyoya wan heye nizam çi heye her car wî ji wan re diyar diken ku Heşdi Şe'bî gihişte Enbar întîhaka eradê sunne kir hatî sunne kuştin hat serê sunne birrîne he nizam çi û wî wan me yanî hewacisa û mexawifa Ji xelkê Mûsil re çê dikene bê ennehu heger şîe hatin dê we xwen. Heger heqîqet jî ke niha şîe hatin û kevne nav Mûsil de îhtîmal xelkê Mûsil wê mihawilê bike bikujin. Û gelek siyasetmedarî sinne jî hene xasan xelkê Mûsil bi vî uslûbî bi kar tînin bi xelkê Mûsil re bi sinne re bê ennehu heger şîe hat dê wiha kin û dê wiha kin dê wiha kin û em ji bîr nekin ji terefê dî ve hindek extaî Heşdi Şe'bî jî hebûne. Yanî xasten wextê li wan menteqa û ez bawer nakim ev exlaqê Heşdi Şe'bî jî be bi rastî. Wextê ke hindek êxsîr digirtin, dikuştin ya îhanet dikirin û ew bi rastî jî ez bawer nakim ev exlaqê ê Iraqîya be û ev exlaqê Heşdi Şe'bî be û ev ne exlaqê Şî'eyê di mezbûtin ê Ehlil Beytê ne jî. Lê bes em bêjin nebêjin ser Heşdi Şe'bî hatine hesabkirin. Terefê muqabîl ê Sunnî Îstîfade terefê siyasî ê ke mizad diş ji mewduê şîî re ewan îstîfade ji van vîdyohatê di xelet kira û terwîc kirine nav xelkê de heta biheyth karibin yanî weke di tîcaha çêkirine bira sinne û şîa de û wê mihawelê dikin ke qebûl nekin şîa elesas bên wek Heşdi Şe'bî Eke bên û bi rastî jî başiya Heşdi Şe'bî nayê teşbîrkirin tedhiyatê wan qurbaniyê dike Heşdi Şe'bî dayîn Hîç nayêne ji bîr kirin û heger berem hemî jî ji bîr nekin, heger kî dewleteke hebe ker asîma wê dewletê nemîne ew dewlet jî namîne. Heger Heşdi Şe'bî li 2014 li meha şeş heger Heşdi Şe'bî durist nebûbayê û dîfa'ş muhît Bexdad nekiribayê, Bexdad dê kevbayê, wextê Bexdad kevbayê dê Iraq jî kevbayê. Belê. Mamosta Deymin berev dîmohekê ve çû heger cenabê te peyveka dîmohekê hebî tu çê kerem key. Wellahî em gelek spasiya we dikin. Bi rastî mesela prosa azadkirina a Neynewa bi şekil am parêzgeha Neynewa weke ku em peyva xwe dubare jî bikin yanî daxwaziya me ew e ji serkirdayetê Kurd û Herêma Kurdistanê ku li ber çavê xwe deynin yanî tecriba xelata hatiye kirin 2003 careke dubare nebê. Pêşmerge bê, hêzêd Êzidiya ben, hêzêd DYPJ ben û her hêzeke çekdara Kurdistanî hebê ku hemahengîka duristî navbera wan de çêbibê û kariben sinûrê Herêma Kurdistanê bi hedê tivingê deynin ku carika de em tûşî van meşakila nebin û tûşî DAIŞkî di neben lê bi rastî jî yanî her Kurdistan, her miletê Kurd û Êzidî û hemî eqeliyat li metirsîka mezin de ne. Ji ber heger niha DAIŞ biçe, qaîde hebû, qaîde her niha hate ji bîr kirin, DAIŞ hat, DAIŞ dê xilas bê. Raportek rojekê de derkevte dibêje 87 rêxraw yanî munezemît selefî cîhadî li seranserî dinyayê hene. Hîç berem yanî em teweqe nekin heger DAIŞ û DAIŞ nemaye. DAIŞ wê DAIŞ wê mînê û fikrê DAIŞ maye û her bi rêya qenatê we jî em daxwazê dikin ji cihadê peywendîdar li Herêma Kurdistanê de yanî mutabeeka deqîq bête kirin li ser mizgefte li ser hindek eşxas û kesayetî di xwe datînin wek ayînî di Herêma Kurdistanê de ew bi xwe metirsîne û fikrê DAIŞ terwîc dikin. Gelek spas. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernameyê hewa êvara badînan hîvî dikim em çem piçek xizmeta we yên berêz bikin heta muhîn û xelekeka dijî vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bi xatira we.